Piştî dirustbîna krîzên darayî li Herêma Kurdistanê, delîvên karî ji bo gencan bi zehmet ketîne. Beşek ji gencên Duhokê gileyiya nebûna delîvên karî dikin, bi taybet ew gencên çendîn sal e bawernamên zanko û peymangehan bi dest xwe ve înayn. Bûye xweziyarên hikûmet awriyekê li rewşa gencan bidetin. Ku li dinyayê hemiyê her kesekê bi ratib nîne û her kesek xwedan mûçe nîne, bes lê delîvê di kariyê de heyîn. Eger bihên vê gavê kargeheke vekin, dest proja bikin xelkek lê kar ketin, ev qeyrana henê namîne. Di rojane timala deh genc di bajêre min ê têne vêrê pirsyara delîva karî dikin û Berhevin bo 150 hezara heyvê xirekê kar kem tenê çi jiyana xwe bene ser. Gencê me bê gavkê dibînî gele ca ev sê sal e, çar sal e, pênc sal e nekê teyn kolye xilas kirî û bê gavê çi erdanî teyînat nîne yanî şol nîne delîva karî bê gavê çi erdanî ne yanî çi delîla te ka delîve nîne a karî bê gavkê. Ema vê êk şiwan ev e pênc sal e min kolye xilas kirî Ez li ber dikana camêrekî. Yanî hîvîdarîn ji hikûmetê delîvê karî bi me bînin ne îla meselen damezrandibî. Kargeha vekin, gele tiştê dî. A rêveberê kar li Duhokê jî dibêjîtin ku ew berdewam li delîvên karî digerin bo gencên bêkar. Belê gelek caran kar dihêt lê ewên daxwaz kirîn wan cûre kara red dikin. Gelek caran me derfetê karî dîtî bû gencî ewî refz kirî yanî ev refza jî gelek egera têt muhtemel e em neşên bêjîn hemî xetayê kirê wî şexsî ne muhtemel e jî yên de meselen proje dîr bin bo wî bo wî naguncî dikeve ku mesrefî biket bes lê gelek cara jî ew dê refz ken wî karî sera tiştekê yê besît muhtemel e eger tehemila wî karî biket dê Berev başiyê çît. Ji ber nebûna damezrandinê ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û nebûna kargeh û kompaniyan, rêjeka zûra gencan bi taybet yên xwedan bawername et niha da betal mayne ve. Rêveberiya kar jî et ev sale de tinê 100 delîvên karê bi dest xwe ve înayne û Piteriya karê wan dîtî kesên li dev tomarkirî ew cûre kare red kirîne. Kêşa evrûya serekî ya gencê Duhokê jî ev tinê nebûna karî ye. Nijyar Mihemed Kursat News, Duhok.